بله سرمجاری ام بردوام دکن حل بجارتنا وانیا کردی بجاردیا وانیا کردی لی ترکیه و باکوری کردستانی هفکاری من آزاد آلتونج استانبولی لگل منه دنباش بوده آزاد بجاردیا زمانی کردی کوبوی نوها مجار از سرکه یا روژوا کرد به طایبتی لباکوری کردستانی استانبول باجاری کو هری زیده کرد لیبدیجین روش الورچاوا دیچه آگاهداریان اشتور بگیرم فرموز. بله جمال یا راستی کردستان 24 جده و پروسه ده همو تفگر و هر وها هزین کش با زمانی کردی دمکه نزیک ده به زمانی فرمی و هر وها حولین که دویور ده تینه داین تینه سر اکرانین خواهم بیه که بردوام دکن به طایبت جی لباجار استانبولی کو وکی تجی بحثی کر زیادتری 4-5 میلیون کردین لویدر دیجین کو یک باجاری هری مزنی کردستانی این کرداجی ته پیناسه کردن باجار استانبولی حولین لویدر جی هنر کو بردوامن پارتیین سیاسی دامو دزگه کومله هر وها رونق بیرو روشن بیرو گلک وشانخانه جی دویواری ده پیامان رادگینن و هر وها اوجی کمپانیای اندست بکرن هنک نویسکار دبیجن او کسین کو زاروکین کو بخوازن دبستانان تومارا خویا جبو فرمونا زمان کردی بکن او برپرسیاری وکید بینن کو او جیب اوی کی روزانه وان زاروکان پرورده بکن yani diğer van yakan emji pişti partiyen siyasi nehajı Abdülhakim Daş Seroki platforma komelen Bakure Kurdistan ilbame mecviji persiyarken eve galo bajar İstanbul'e bugüştir bajarın Türkiye ve çipkin ve her vaat xabatin van yen jbo zamani Kurdi hala kud 21 ve mehdewe ev tomarkırın bidayıvara em hendek persanji jebkin keke Abdülhakim hum bixiratin em duxazım bizanibin bun duvarı خباتین زمانی کردی ده کود دبان روزین داوین ده هنگ خبات هات ندست پیکرین به تایبت جی لباکوری کردستانی لباجاری ترکیه هون دویوری ده و پروسه چاود بینن مالباتین کرد دچین زاروکین خود تومار دکن ده دبستانان جبوکو کاربن فری زمانی کردی بین دبستانین دولتا ترکیه نهال استانبول براستیجی هجه نونود که و روژه اف جبه تومار کرنه زاروکا بکو هرن yani peşi de bir rayın geçti veya bir agahdar kirne az bavarım em hinek vek hem bejim partiyen siyasi hem rehistinin sivil vek komelav dezgehin sivil vekidine beşemeşan xana vekidinan em hinek derengi mane vek her demi lebele tucarji evya nave derengi em ji vek platformin Kürdistan'a Bakur koçber buna hatne İstanbul'e bijibune vek viyahane em bang dikin vek bejim mesaja bevka em xwazin xo bigijine gelê xo ot kömelên xo de ji boyê ku her millet here end zarokê xon bide nivîsandinê ji bê dersên hilbijêr ê bi Kurdî xebat kîmê bi vî awayî dest pê dike lê ev ya nebase yani çime nebase ez bibêjim bi rastî jî bi tevayî Kurd gelek organizasyon ki wek hevbeş bi hev û dûre bi rêk û pêk hem li Kurdistana Bakur hem jî li metropola Kurdê ku koçber bûne hatine metropola divê vî karê hanê bi hev û dûre bidin meşandinê wê çaxê wê bandorê xwe daha zêdetir ew bike. Em îro yani me ji serokê HDP'ya şaxa bajarê İstanbulê Ferhat Encû jî li vir kire mêvan. Her wiha li Enqere cigirê serokê giştiye PSK Alaaddin Aras dîsa di heman demê de cigirê serokê giştiye Pakê Partiya Azadiya Kurdistanê jî kire mêvan û servan bijaran ew dibêjin lazim e zimanê Kurdî be zimanê fermî û hûn wekî platforma komeleyên Bakurê Kurdistanê divî werî de çi daxwazê dikin bi taybet ji Tirkiye bi awayekî yasayî bi rastî jî niha wek hilbijêr dersên wek hilbijêr ne dermaneş bê mere ew jî şeklekî asîmîlasyonê bi awekî din heye yani îro 25-30 milyon Kurd li Kurdistanê û li metropolên Tirkiyê dijîn bi piraniyê wan jî zarokin yani Kurd ji ber ku nüfusê wanê bi piranî ciwan û zarokin daha zêdetirin li goriyê oranê ew kê Tirkiye ji ber vî yehanê jî
ev meselên hilbijartinên dersên zimanên Kurdî bi rastî jî ne merhemeke ku tu li koşekî birînê Kurda bixî. Yani eger perwerdew û bi awekî zimanên Kurdî bi awekî fermî wek zikmakî di tev dibistana de, dibistanê sereketî hetanî bêjim üniversita nê bikaranîtinê û ne be zimanê fermî, dîse di nava dewletên de wek resm zimanê duemîn nê qebûlkirinê ev asîmîlasyonê hanê wê berdewam bike û derdên Kurda jî nayê dermankirinê di vî warî de. Ji ber wî jî dibe Kurd bi tevahî di vî meseleyê de wek bibin şirîkatî bi hev ew daxuyanekî bêdanê û peyvî daxuyanî hanê jî bêsekinandinê wek çawa îmza kampanyê salek berê dest pê kiribû ji taraf partiyên siyasî li Amedê îro aynî ew tiştê hanê dibe li tevahî încar daha birê ku bi organîzatî mezin ev ya dest pê bike ji bê salê pêşî. Ev ya niha meselê hilbijartinê tenê di kanûnên zagonên Tirkiyeyê wek ewkik yani rêkî ji vîya re hatiye vekirinê û bi rastî jî heta niha jî Kurd vîya hanê bi pêk nanîtine li metropola tişkîdinê heye. Yani li Kurdistanê jî heye. Lê metropolên Tirkiyeyê jî tiştê ku em dibînin Kurd ji vî hanê hinek bitirsin. Metirsiyê wana ji vî meseleyê ku zarê xwe bişeynin û dersê Kurdî bi hilbijêrin kawê Tirke çawa yani ji çi tirsin? wê ji terefê xwendewanê wê derê ve bi çî awayî bêne ew kirinê ew şikê wan heye pêşwazî kirin wê bi çî awayî wan bêne irtandinê belkî helwestên nijadperestî hûn behsa wan yani belkî İstanbulê tesîrê wî daha zêdetir tune be ji ber ku nüfusên Kurda 5-6 milyon zêdetir e li İstanbulê hewqa zêdetir tune ye ama em zanin ciyek ku hindikin Kurd mesela bêjim wek bajarên dinan ji Xeynî, İzmîr, İstanbul, Adana, Mersin û Ankara, li vana dere Bursa dervê dinan bajarên daha biçûktir Kurd vîya hanê nikarin. Yani ji ber wî dibe awekî ew bê pêşî dirayên gîştî de ev ya bê münaqeşekirinê û Kurd jî li peyvî bisekinin avalbendê Kurdan jî ê ku dibêjin kîneka ew jî li peyvî bisekinin em bizanbin li goriyê wî ya ew bikin. Bevî ew jî wê tirsa Kurdan deros. Gelek spas dikin Birêz Abdulhekîm Daş ji bo mêvandarî we. Belê Cemal wekî Abdulhekîm Daş jî bahsê kir. Yani ji bo ku Kurdên bi taybetî bajarên mezin yên Tirkiye bikaribin zarokên xwe li van bi taybetî waneyan tomar bikin dibêje divê di raya giştî de bawekî giştî bê nîqaş kirin û ji aliyê yasayî ve jî ev tişt were qebûl kirin da ku ew tirsa xelqê jî ser wana derbas be ya rastî ew jî mijareke gelekî giring e wek têzanîn agahiyeke Kurta agahiyeke dawîn yani li gor lêkolîn hatiye kirin ji sedî 20 Kurdên bi taybetî li Tirkiye dijîn bi taybet jî li Bakurê Kurdistanê kêm zimanê Kurdî bikartînin yani ji sedî 20 tê wan ancak zimanê Kurdî bikartînin ji Kurdên ku bi taybet Bakurê Kurdistanê dijîn û bajarên Tirkiye belav bûne. Yani ji bo vê yekê jî bo fermîbûna zimanê Kurdî wê tirsa di nava bi taybetî Kurdên li bajarên mezin dijîn hem bişkîne û li aliyê din jî wê ew pêşiya helwestên nîjadî yên dijî Kurdên ku dixwazin zarokên xwe li dibistanan tomar bikin li bajarên wekî İstanbul û İzmîr û Edine û Ankara û her wekî din bajarên din jî wê helwestê jî bişkîne. Loma jî banga wan jî ew e ku ew dixwazin zimanê Kurdî bibe zimanê duyemîn yê fermî yê Tirkiye. Belê spas bo te azad spas bo kekê Abdulhekîm Daş serokê platforma Komeleyên Bakurê Kurdistanê ji Stenbolê hûn li gel me.